Zebûra 51. Bona serekê mûsîkê Zebûra Dawid e. Paşî Dawid bi Batşebayê ve raket dema pêxember Natan hate cem wî. Ya Xwedê, li gor xêra xwe ji min re kerem bike, li gor mezinahiya dilovaniya xwe serîhildanên min paqij bike, bi tûmî ji sûcên min ve bişo û min ji gunehê min ve pak bike. Ji ber ku ez bi serîhildanên xwe dizanim û gunehên min her tim li ber min in. Min li dijî te, tenê li dijî te guneh kir û tiştê ku di çavê te de xerab e kir. Wisa ku dema axiftinê tu bi heq, dema darazkirinê jî bi dadî be. Çawa ku ez di nava sûcan de hatime dinê û diya min di nava gunehan de bi min re ducanî bû. Madem ku tu ji dil dilsoziyê dixwaze û di kûraniya dilê min de zanyariyê nîşanî min dide, min bi gihayê kewan ve paqij bike. Ez pak bibim. Min bişo, ez ji berfê ve spîtir bibim. Dengê dilxweşî û kêfxweşiyê bigihîne min. Bila hestiyên ku te perçiqandine cejnê bikin. Li gunehê min nenihêre û hemû sûcên min paqij bike. Ya Xwedê, di min de dilek paqij biafirîne û ji nû ve ruhek bi qirar di hundirê min de ava bike. Min ji huzûra xwe ve nevêje û ruhê xwe yê pîroz ji min nestîne. Kêfxweşiya xilasiyê ya ku te dabû min şunda vegerîne û bi ruhekî xwestekar ji min re bibe alîkar. Ez rêya te hînî merivên serîhildane bikim û dê gunehkar şunda vegerin te. Min ji sûcê xwînrijandinê xelas bike ya Xwedê. Xwedayê ku min xelas kiriye bila zimanê min jî pesna dadmendiya te bi zebûran ve bide. Ya Xwedan lêvên min veke. Û bila devê min pesnahiyên te bide bihîstin. Ji ber ku tu ji qurbanê ve kêfxweş nabe ya na min ê pêşkêşî te bikira. Tu ji qurbana şewitandinê ve kêfxweş nabe. Qurbanên Xwedê ruhek dilnizm e. Tu dilek poşman û nizm xor nabînî ya Xwedê. Bi kerema xwe Qenciyê bi Siyonê ve bike, kelehên Orşelîmê biselihîne. Wê çaxê qurbanên bi rastî hatine pêşkêşkirin, qurbanên şewitandinê û bi tûmî qurbanên şewitandinê dê te xoşnût bikin. Wê çaxê dê di pêşkêşgeha te de ganêran bên pêşkêşkirin.